تماشاوان رجا ایدیم هاتن مجارا خواه مجارا ما ایرو مجارا که گلکی مهمه جبرکو زاروکên me pêşeroja me ne zarokên me pêşeroja ciwakê ne yên dewletan yên hikûmetan yên dinyayê ne divê em zarokê xwe gelek baş wan binêrin pêşiya ku me re zaroka binêrin divê meriv malbatê baş bizan be divê malbat zarokê xwe baş perwerde bikir ji ber ku berpirsiyariya herî pêşî ya herî mezin jî belkî dikeve pişta dayîk û bava malbat gelekî girînge yani ji ber ku zarok perwerde bivin zarok bivin însanekî baş معقول جبوكو دولتا خواه ملت خواه دنیا خورا آخرت خورا انسان کی باش ون پیشیا پیشی گرینگی هری مزن یا دایکو باواه اوی مسئله می باسا پروردیا زاروکا بکن باسا نخوشین زاروکا بکن باسا چو امیوان مزن بکن خودی بکن حتی کو مزن که ایده ما بزوجینن پیشته زوجادن اجتابیه آخرتا مجیه دوی مروانج مقاطب به مسئله هم مسئله که گلک خوشه او کسی کو زاروکی وان هنه جکره ما خواه denge televizyona xo biçek vekin jiber ku ev mesele gelekî girînge em henek pêşîniyazan em henek nesîheta jî bu dayîk û bavan jî em ê bikin îro li stûdya min di Mevanê min gelekî hêja hene xwedê ji wan razî be yek Mevanekê min vê şeveqê rabû ji Rihayê ji Urfayê ji Sîwerekê hat Mehmet kêkê Mehmet tu bixêr tê serçavê min hatî tu baş re hetî înşallah elhamdülillah çawane mala te ava be Mehmet Şaşmaz kotê bi xwe doktorê zarokayê mamose her roz zarok tene cemte her ro le klinika ve her roz zarok ten dayık ten baften psikolojik gelek mazın hene belki psikolojik çuçiken em gelek mazın diken em nizanın ve avay em iro em henek dayık bava em hişyarcı biken malata avabet meneş kan tahati ve şevaqe kodeş terazi be ve şevaqe zuji rabu nasıl ki la sesiyadan biri ketine Allah ve hizmeti gelime kodeş terazi hakik halal ki kodeş terazi tezam metakiste تعداك مزن يا ولا طاوة ودش ترازيب أمي بعصا مسألة زاروكا أنا خوشيني وان بكن طبعا أنا كتوتين جالك خوش أنا بيشا برنامج مهنك آخری بعد نوبرا برنامج دا بيجن إن شاء الله باشه ولا طاوة به إلو ميوانه كم تيجي شفيك سويم أو بخوه من نوا برنامج دا جهنك برتوكا ونشانه ودا perwerdeya zarokan o ya malbatê ev pirtûk bi Tirkiye hatiye nivîsandinê ne bi Kurdî hatiye nivîsandinê xebateka wisa ku ev bû pêncemîn çapa xojî dike ki Şefik te bixêr hatî ser çavê min hatî meta xwe dil devavê baş razî be elhamdülillah em jî baş inşallah elhamdülillah mala ta gelek kev xoş bûn vê bername bu sebebê inşallah mala ta têkiliyeke xweştir inşallah kekim malum e te xebateka gelekî hêja kiriye me hin behsa pirtûkê jî bikin behsa xebatê jî bikin ew kesên ku halime temaşe dikin tabi hûn jî dikarin pirsê xwe bişînin îro li stûdiyê doktoreke ez bawerim hûn ê gelek kes bêjin ya wela doktor li stûdiyê çikam jara bişînin nexweşîna me divan ew nexweşînê xwe tamam bişîne ser çava lê mesele me mezinkirina zarokan e perwerdeya wan e heta ku meriv çawa meriv li zaroka binêre nexweşîna xwe tê ku hat meriv çawa hereket bike tevger bike دکان در حقی واندا تشتی کو کتن شوه پرسیکوه و دکان مساج خوب بشینن سر یا فیسبوک و توییتر داویه هفته ختم یا واتساپش جبوه حاضر آماده و دکان مساج خوب بشینن باشه امیدی دست مجال خوب بکن که محمد اشته دست بکن بله یعنی تدی نوا عادت جواتا مدا جواتا مکرده تدی خبردان یا مزنه که مگو ماده مثلا مش که شفیق بدست بکن تخانه خیدینش بلکه امریکا خدا بگود نه ام مستر برات دورای بونه سیدا کریم کی یا تبوری خاص فکر نه باتش نمازن تروح یاد که شفیق راست هجه من دست بکی دا دست خوشیتت که تخبات کوسا هجه تخصیه بر دست جواکی جی افتشوا بنجها كتهبو تبي برتوكي بصانة بسانده بتايبتي perwerdeya zarokan jî gelek ked û xebat û xîret dixwaze dem dixwaze yani sualat hakikaten ilbamın mühim çünkü velatê me navgelî me de gerçekten özellikle milletê me alê şerqê gelek sıkıntı û musibet û sorun û hakikaten pirsgirêkên mezafin yani imkaneke ku em ê pirtûkek ha em çekin xebatek ha kedek ha emekek ha hakikaten fedakariyek dixwaze dibên vê qebûl bikin ji ber wê yekê yani min ji xwe re ev meseledi yani îro malbat aile hakikaten zarok weke ku te îfade kir emanetekin emanetekî xwedê ne hem muhtemel ku be nîmetek hem muhtemel ku ji me re be musîbetek ji ber wê yekê gelek însanê çiqas zane bin şareze bin alim bin salih bin çiqa bîrbir bin jî
Şqa peşer roja xo binji basiretli binji ku hakikaten em birên ku ned aileyeke mezbut debin, ned aileyeke müferred, ned malbateke zaneyî, şarezeyî, xoşî û hakikaten burumet debin. Merif bike neke e sıkıntı çebin e bereketay aile bikeve. Xuteyim dirayın toplum acil tarih el dirok edeci. Hakikaten Hitler begre hatta Mussolini hatta emebe gelek Milosevic, Saddam Hüseyin, Neron emdiren ev insani ha ku hakikaten ji beşeriyet era, ji kainat era, ji insan ara, ji gelara bune musibet, bune canavar ev genelde ev insani ha umumiyet ji malbatê marazîtên, ji malbatê sıkıntı, êku problem hene, êku gergînin, êku hakikaten nava da turrumet û xoşî û qutsalek tiştekî xweş tune ji vatên. Ji ber wê ev mettirsîne yani îro hakikaten di nav vê toplumeke em ê bê divê modern toplumeke modern hakikaten hayateke jiyaneke modern de îro em dirin em zêde perçe dibin, em gergîn dibin, em hakikaten di vê yekê de em zav sorunê musibetê ber piyê xwe ber xwe em nabînin. Hêjeyê me tam divir da mesela evan musibetên ku tên pêşiya me tabii yani Xwedê Teala wekek tinek û darek tinek û serê merve xwe yani hinek şiyariya de merva lê hinek derada meriv dide nîşandan dibêje yani ji vîna ders bigire ji vîna binêre vîna wisa çêbiye te wisa bikî te wisa bikî tabii perwerdeya dayîk û bava jî gelekî mühîm e malum te basa jiyana nû kir jiyana modern kir ciwakê kir îdî em vê navê ciwakê da malum e binêniha deheb tiştê teknolojî li cem yek telefon yek tablet li cem min e İndi ketiye nava jiyana me jî tablet û bilgisayar û internet ketiye nava jiyana me divê meriv vê awayê jî îndî meriv jiyanê rastîyeka me heye yani vê awayê jî meriv jiyanê binire ku dê bav jî divê xwe bi vê awayê jî xwe nû jem bikin yani nû bikin em ê vê meselê biaxivin hêjeyê min ev mesele gelekî girînge belê te mesela pirtûkê kir berî civana me û vê tevgera me em dixwazin silav û hurmetê xwe ji tamê dostê xwe hevalê xwe hogirê xwe pismamê xwe re bişîn çi nav Türkiye çi dervayê Türkiye ev silava xwedeş te vare çi xwedeş te razî be tabii vê em ê dest pê bikin gote silava nekin em xwedê êkol te temaşek diçûne bakmanê newsa bixeylan te got hecî xwedeş te diçûn ama te silava ji mala neşan zaten te baş mala te avade ez ê berê xwe bidim bijîşkê me doktorê me Mehmet Şaşmaz hêjeyê min malum e me got zarok biçûk heta ku çê dibin îndî mesele jî hîdî ew çiqa mezin dibe mesele jî mezin dibe mezin dibe biçûktayî ba aslında derdê zaroka em bêjin xwedîkirina perwerde û mezinkirina zarokan dest pê dike ca tiştî herî girîng ku ji dayîkê me bavê me ê mezin ji me ra gotine di dinyayê de tiştî herî mühim tenduristî sağlika merva ye ca sağlika pêşerojên me yên em bêjin zarokên me jî ne baş be xwe piskirêka herî mezin derkete holê meriv çewa pêşî da tiştî herî girîng ew ku meriv zarokê xwe baş xwedî bike tamam baş e lê xutê piçûk meriv çewa wan binêre divê meriv çi haydar be agahiya meriv çi hebe zêtir Te pir tiştekî xweş pirsî berî wê ez dixwazim ez binêrim zarok çi ye ez ji ber behsa wê bikim zarok reng e zarok bêxewbûn e zarok kêfxweşî ye zarok xirêjî ye zarok hebûn e zarok tunebûn e zarok ji bo me her tişt e yani zarok pêşeroja me ye lê dê bav ya bira baş zanibin malbatê bê zarok malbatê bê dengin malbatê bê kêfxweşî malbatê bê girî malbatê bê pirsgirêk jî navê bêjin fêkiye cinetê belê em dixwazin zarok hebin lê belê her malbat dixwaze zarok bê qusur bi tişkî wisa jî tune ye zehmetî ye xwedîkirina wan zehmetî ye zarokatî kînga dest pê dike em kanin vê ji wera bibêjin zarokatî di zikê dê da wek çawa yek hücre hîn hücrek tenê ye ew zarok e veya dê fam dike lê belê em derve nabînin ne wisa zarok herkî mezin dibe belê dibîzî yani hîngî nedîyî hîngî Xwedê Teala em bê çavê wana hîn derdora xwe nedîne me dibîzin ji belavî hawî zarokê di zikê dê da malbat gerek li hundir malbatê çi dixebitin çi şora dikin çi diaxifin gerek li wana haydar bin malbatek bi qirêcirê bêhuzûrbûnê yani bi malbatek wisa zarok hîn di zikê dê dayê ew fêm dik aslında zanî zarok tê em dinerin tu nexweşek di bin da tuneyî tu pirsgirêkek tuneyî lê belê em dinerin di malbatê pirsgirêk heye
Anji de anji bavi pirs gerek hey. Belavi hawi zarok hin nahati dine hin çave kul dine ve ne kiriyi gerek de u bav. Yani balakwan ez dikşinim serve mijari. Biraz zane ben yani. Ne bejin zarok hin nahati maçı dibe. Hinek de hene mesela cigara vedixun. Hinek de hene vekiden bir alışkanlığı vani nerinde hene. Xuye vani nerinde hene gerek vana biterkinin. Zarok had şiyen veci aslında ve çakı iri tişteki bir destat te girtim bir çavacı te din. Despediki bebekek küçük hey 3 kilo 4 kilo. Birasti azkanım bim devbav evli heyecana wan heyi nezanin de me çağa xadikim vi zaroki eri xode taala dayı ulber veyi. De beri gerek çerbiki şefkat axu merhamet axu biri. Gerek en evli çerbiki de şiirdi. Yani şiiri de ye evli zira vak ilaca heri mühimi vak dermani heri mühimi. Yani şiiri her de gore ve zaroki xode taala çekiriye. Ana heceyme ez şek pırsın. Peşiya ko zarok te dinyayê. Bele. Hinek havalê me mesela ko du canî dibin ew mijwan bihîstiye. Bêje dema ko mesela bêjin şîranî merv dixwe. Mesela zarok zêdetir xwe hareket dike. Ew dibêjin evî tiştê ko şîranî hem dixwe demekî jê hez dike ca zêdetir şîranî dixwe. Ev rast nizanim gelo yan ev xeletiyek e. Tiştekî wisa tune rastî em jê dibin plasenta. Ma yani mala a eş jêr dibe zane. A jiwê da çi ihtiyacı gore qirara ve derbastı vizera glukoz em be şeker. Gore ihtiyacı ve zarokê ve bebekê çi heye fetus em jêr dibe hindi dizikê de dayı. Ew gore xu kaş dike jî. Kalsiyum icab bike, vitamin icab bike, şeker icab bike ew gore xu zaten dikşîne jî. Şeker ez dixom zebeş ez dixom zivistan zebeş adgarın böyle şunu satın yani binem rast bakın ew kete eşimin ya ditir ki jeje min tabasa mijandına zarokê kir nizam gelo mijandin tamam ji bu tenduristiya zarokê pir baş weka antibiyotik weka ilacı weka dermanê lê nizanım gelo dema koxtê ku çêdibe dedî malume dê heya dê bav heya doğumê tena serê xwe ne. Dema çêdibe sab çek dûrtahiyê bêjî çêdibe yani wek psikolojik menin ve qebûl nakin. Nizanim gelo mijandina şîrê dayîkê jî nîzîkê zarok dike? Wê etkê jî heye wê tesîrê? Tiştekî gelek baş te got em bê jê divê postpartum yani piştî doğumê sendromek heye. Dê hinekî dikeve depresyonê. Çewa zahmeti yani doğum malum evi tiştekî ne yani insane zahmet heye. Ve zahmeti rûyê bebekê xwe dibîne dê jî kêfxweş dibe. Dê jî rehet dibe bîna wê jî firê dibe. Bebek jî wexta nûh dibe pir dûr nabîne. Çiqasî dibîne 20-30 santim mesafe çavê bebeka dûr nabînin yani. 10 metre şiyen ve nabîne. Em jî dibêjin wexta dayîk bebeka xwe zaroka xwe dimêjîne şîr dide biraz rûyê hev binerin. Zarok diya xwe dibîne yani mesafe çend santîme malum ji pêsîra heta serê rûyê we 5 santîme dibîne. Dibîne him bebek diya xwe nas dike ewlehiyek tê ser zarokê. Zarok kêfxweş dibe huzursizliğa wê dihere û dê jî herkî bebek şîr dide dê jî huzurê dibîne. û veya jî bi şîr derbas dibe em dibe ne wisa? Aslında var bizi bağaki manevi Xwedê Teala em bê wê eşqê jî wê şefqatê jî bi wî hawî derbasî zarokê dike. Saat hoş. Hecem malume divê ki de ez tişekî bêjim hecem ez got nebdim te malume de İslamiyetê da jî dedi gotiye 2 sala divê şîr bidê nasa yani sa okey 2 sal daye berê yani gotiye 2 sal bidê ez bawerim de zanî pîroz da derbas dibe Xwedê Teala ve hatta 2 sala bira bimêjîne ne wisa seyda. Yani ya doktor migo keke salas yani devir de hakikaten gelek agotiye ku yani rızkı helal bxoji yani şahsiyeta zaruk da psikolojiya de dirheye de etkeke de yani gerek bavariya mevat iştahabe yani ev rızkı ku em temin dikin hakikaten çoğa çıqa helale feydiyayıcı aynı ke mesaj eftev gerek bavariya ke me peyhe. Ana heceymin malume zaruk dinava
çevreye gider. Dinava ortama gider. Dinyayê mazın dibin. Tabi bawaya zanistiye melve meseleci binerin. Leb awaya mesela bejin ciwakê lêkolînerî mevlê binere. Ya civak malume dibêjin hatta hadîs hene gotinên gelekî xweş hene. Bêje ji min re hevalê xwe bêje, ji te re hevalê te bêjim. Ya jî dê bav bi çi awayî bin, dibêje tu hirçara rûnê tê bi vê hirç. Yani gotinê me Kurda vane heye. ما نحب مثلا hadîsa Peygamber Evan ji bu zarok mezin bibin. Mesela me zarokên piçûk û heta ku em bêjin werin 6-7 sal ya xwe. Çevreyek gelek girîng heye ji wara, mühim heye ku perwerdeya xwe ya bingeha şexsiyeta, kesayeta xwe jî di wê salê da distînin. Heta 6 salî û 7 salê xwe. Piştî ku merwan de mektebê îndî, ew ê perwerdeyê jî biçek sist dibe. Ew ê çevrê çiqa girîng heye jê? Yani hakikaten pirseke zaf mühim elbamın. Yani îro talîma zaroka de gerçekten perwerderiya wa de. Yani en tiştê ku belki em zaf mühim bigrin têkiliya xwe de xwe îtiyal va zaroka de ev e. Mesela emdirenin özellikle mesela İbn Sina dibe en tiştê mühim çevre. Mesela Peygamber aleyhisselam sözeki ve hakikaten ev tespitayı hoş e. Dibe aslında insan serdini çevre xwe, serdini havalê xwe. Yani Alex Carl filozofeki mazın Fransız unzanın dibe mesela çevre sosyal çevre yani muhita merve ku merve navada tevgara kemerve tekiliye kemerve aynı vakit beden hücre yani çewa hücret ke nav beden tede dibe yekere mesela kavma jidrenin beni İsrailiye hakikaten eyke kavmi ve kavmi beri dirok edemdirenin aslında insan jev etkileşmek çedbe yani tevgarak tekiliye çedbe. İran'dırın mesela zarokên men şineva bedestana mekteba medrese hakikaten çıkat bunu kontrol amedene. Nav mali nav medresede bedestana da ev ara boşluk çıkan ve kontrol tıkın. Çıka hakikaten insani ku ambara radbunun ruhundan çıka insani salihin. Yani çunatna malame Mevanê me lıbta me eftev sosyal çevren bejin faktör olarak hakikaten tişteki zam mühim. İro mesela oktayım dırının ku em be em gori hakikaten dirok emdirenin tarihi de gerek em İro lıbta zaroki mesela İro medrese mektebeke muallim hatta İro zkarım had bejim gelek veliyeme kite persan nota zaroka yani zaroki persan nota var derse var ki az bari ve mesele aynı usajı doktora jusa ev jite ne hoşe ama nasıl yani hatta İro azkarım bejim 27 sal çibu tu veliyeme ku sabr rast verin be hakikaten ev zaroki min ev kurki min keçkamen fırktine kira rad berudne havale ve kine çewa xwazi em sınıfaki çewa muallimeki hakikaten insaneki daha çetir ku em zamin ecbuyi baş be çı tavsiyet ki servisa da ev zarokê me hali dene çı durumê dene servisci sornak ama yani bir kez dilê ne gire îro milyona insan belki meseyirtkin ama îro servisci buna başı başına modern toplum ekede dibe popüler kültüre müzikê wa lıbtê wa tekiliye wa haberdanê wa îro nava zarokê me de hakikaten mektep çevra mekteba servis genel mesela bajarı mazın zarokê me aslında nedmin kontrol amedene yani hakikaten keskesi naznake ciye piçuk yani hakikaten bölge piçuk gunda daha keysa merv hoştur. Ece mi disa ve sorumluluk ve berpirsiyarina ve pişta debava. Bele. Yani mesela ben her tiştiş malema mamostiyaj doktora cehavala bir şey ne yani berve ki sala hakikaten demin mesela sosyal çevrem şura alternatif hayat tarzı yaşayacak. Yani İro gerek am zarokê xwe gerekse distê wabgirin sabah verim. Em harin îro ba fakîre ki bira fakîriye bine, bira insanê belengaz bine, ê şerpeze bine, ê ketîb bine. Em hakikaten xêreke, em hakikaten amelekî salih bikin, em distê xwe bigirin, bira nav hayatê de ew jî hînî tişta bibin. Divê de mesela yekî azîzekî yani papazekî, keşeyekî, rojekê dibêje mamostayekî dibê gelo hûn va zaroka ha hûn perwerdeyekê dineva terbiyekê talîmekê ama hûn wa hînî dea etkin mamosta tiştekî xweş cewabayê de. Dibê em nav hayatê de wa hînî dea etkin. Yani gerek em çevreyeke, ortameke, tekliyeke, bazarki xora çekin. Hakikaten nav hayatı da hayata ve bravo oka duayeke yani. Vişkili yoktu ki em İro mesela İmam Gazali sözeki hoş hatabiram. Tabi hatta jwabe zaruki xwe jwa zaruki ku aile ve müsrifin mirasiyedine de mürafahı da xoşayı da zede batırın de zaruki hoş wa durkin. Yani İmam Cafer Sadık de meyane de haberdane ki. Yani de ki de yoktu ki em zaruki xwe aile başra, aile burmetra, dünyadî tira, şarezara, hakikaten haj halali, harami, haj tekiliya dünyayê ve yani mani eşraf, mevsabejin.
hakikaten ku meriv karbe dost bin. Çünkü çiçero sözeki hoş edebe dost ev ku meriv xodruyi de dibîne. Gerekse en meriv pısmamı meriv neziktir ve dostaki husa. Ku meriv dirhî hev de bhal adeta. Yani dostaniye ki olsa gerek em çekin ku zarokê me jî vê lapta me bigirin. Hece min ha mesela ji bu mesela zarokê merva baş bin ama ve mesele ji bu ku zarokê merva baş mazın bin. Baş bin, bi tenduristî bin, sıhhat bin, bi psikolojik jî baş bin. Mego berpirsiyarî herî mazın dê bavê. Ama evine tamam. Berpirsiyarî dê bav çine. Niha ez gelek dê bava dinerim ew di televizyona da bernameyekî programekî çêkirin ceza didan wan, ödül didan wan, diyarî didan wan. Yani evan diyariya, evan cezaya çok tesir dikirin. Yani bu avaya başi em wan bilene, bu avaya ne baş. Yani mesela zarokekî xeta kir. Helbet divê meriv bu avaya başi meriv nizîkî ve xeta wê jê rabêje. Lê hinek malbat hene bu avaya mesela Portugal dinere bije ha evî zarokê wisa kiriye tamam ceza bike evrê. Çawa mevlê bine vê mesele. Bele. Yani ev hakikaten mesela ceza ve ödül de mükafat de ev an yani ev anê meriv, wektê meriv, ev insanê muhatabê meriv, şartê meriv ve fıkhekê dine meriv. Yani ew riya meriv vetkin. İro her cezayı da meriv rabe hakikaten bi gazebekê, bi kînekê, bi öfkeyekê yani tedirginiyekê meriv vaz zaroka cezayekê bide va şaşe. Ya en baş hakikaten de eğitimi de ev Avrupa jî nav me kilisê jî filan zav cedela ve hatiye kirin. Yani mesela leydan başa ne başa. Yani henek hadne haleki olsa mesela cezayda o keme bir xanık yine takın yine yani tıkanmış bine gotiye ola aslında gerekse leydan bir haber. Fakat leydan ne hatiye tespit kirin ku gerçekten fayda da insan. İnsan daha ziyade zaruka daha ziyade hırçınlaştırmış ki daha ziyade ve hakikaten haleti ruhiye ihrat ke hissiyatayı dişkine. Divir de gerek tahammüla mehebe yek. Yine Peygamber aleyhisselam mesela divê nifrajı zarokanekin. Hakikaten divê tahammüleke me be. Divê disiplineke be ama disiplineke merhamet be. Yani em zamin ku em çi ceza dine cezayı en hoş ligorî ku mesela insanê me zane jimara ifade kirine hakikaten mesela perwerdeyê de ku şarezene ligorî ifade wa tiştê ku jê hist ke meriv jî mahrum bike. Ev tiştekî hoş e. Ne illa icab dike ku meriv hissiyatayı bişkine meriv nav havalî de be kıymet bike meriv hakikaten daha zaftır hırsaki bide. Ev tiştekî şaşe. Cana meriv jî nimet ajî mesela azade bike dur bike ev jî yani cezayeke. Ama ya en tiştê hoş gerek iradeyeke dev bav hebe. Oktê ku hakikaten karşı zarok de yekîtiyekê bikin tifakîya wa hebe ev tiştekî hoş e. Lê oktê dev bav tiştekî bêjin pîr û kal filan veya ey xal ab tiştekî din bêjin tebe tifakiyek şebû zarok eve istismar bike. Yani bir emhaj ve hassasiyet abin. Saat hoş ama hidi de me bahsa berpirsiyarîn dev bavaj me bikin divê dev bav çewa hareket ku çawa tevgerin ji ber ku Portugêda jî te yek û madde te insan diye. Ez te pîroz ki ben Portugal gelekî hoş li ber destê me ye. Mesaj hatine hêje mezvan mesaja tam li derbarê vê meselê da. Mesajê pêşiya me vekin. Mehmet rekanî gotiye sibata bixêr beke ku ez doktor dixwazim vê bibim. Zarokên me nan naxo. Ez kir nakim nan naxo. Diya wê birê gotiye çi? Diya wê ji bo ku nan naxo ceza dide. Cezaya tiştê ku dibêje şîranî yani herde topîto filan mêvan nadê. Dibêje ev tesîreka çawa yani em ê çawa bikin em kir nakim nan naxo. Ya belki me ji vîra bêje nizanim gelo kiloyê wî çend e zarok çend sal belki pirsê bersivên wisa ji me re lazim bin. Lê Qedrî, Mehmet, Enwer, Mîran, Emer, Mehmet, Bilal, Ekrem avana tev eyn bahsa meselê kirin. Gotine zarokê me nan naxo belki ji bo wan hindik be nan xwarin. Meriv çawa zan bêje min ev jî re base ne base meriv çawa bike yan jî. Va pirsa yani çend malbat tên polikliniye ez bawerim 10 malbata heftê xweş bo vê pirsê. Allah Allah. Berê tune xun vê heye naxin. Rastî mesaj fam disa. Pirs meşhur û ya dev bav çawa dev bav tavi heqlîne endişe digirin. Yani divê zarokê me mezin nave. Tên divên çi tejmera divên ve mamoste anjî bijî zarok xwarinê naxwe divê ez lê nerim hevalê wî ê derin mektebê dibistanê divê boyû kiliyê wan jî ê me zêde ne. Dê bav tavî dipirse heqlî olarak tên poliklinîkê em lê nerin royê
em sed nexweşî dinere ez bawerim jî şiyes tevî veya jî dipirsin ji bo vê nehatibe bile vê jî dipirsin ji بله دایکا دلناز گوتیه مامۆستا برا بەرسوا وێ بدە زیاسینێکی ژێ ڕابخوێنم گوتیه خداجی رازی بساو be mala ya mala mala چاوا نشان حساب کبه مسئله ya veya tuzan çavayı mesela beretin ev yani beve endişe beve tirse ten cemme em çedikin bira bavar bebin geçün cem em be poliklinik ki doktor ki em çedikin em bere kilo boy van diner derece van u kilo van evci standart mehne be zarok Türkiye sed zarok و tabi el ser dineci cuda hani Dünya Sağlık Örgütü cem bir kriter hani em luan diner em be zarok ki persantil emceleri sisya hatta sedi navberek heyi biince çi navbere tam da ortada kiloji boyji jmera başı beber bir sedi değeri cele kiloli kalav emceleri ve obez yani dünya sisya çi zarok zayıfın be kilonu car hey boy wanji em be derece wanji kemi em tabloya xud datinin em kilo boy wan dip evinli deri em de zarok ete de navbera be çi biz tu bienju pienje day ev çi ev normal gor standarta normal ama de yani em be boy 5 santim gore hemsal yewan gore zarok de bistane 5 santima kim be ev ji normal vera netirsin em vana çidikin em takip dikin em de her sevmeyedi card ver em kilo boyavan bipivin hinek cihane birasti de dünya sisya ve emce bir risk bölgesi de dünya evet de bin verdan nehoşya ki em veya lekolin dikin em tahlil khine dikin em film adikşinin em ledinlerin heka vajı çuere bu de bindan nehoşya ki antuneyi malbat yani tabi kagiye vanji eve vanji hani yani detirsin yani Gerece ve havi da bir doktora xo bawer bikin kilo boy ve herin kontrol herin takibi xuji se mahacari her emzanı be vad derece de ve na be vazaruka yani ecari hatim u 2 sala ser doktor da ediye enneçim van na be usa yani va mizare gelek mühimi ji xwarin ev ji nexweşiya ji her diştî dibi yani em nabe boya herkesi kilya herkesi göre standart ayet işki usa tüneyi leveli Braverin eme bipivin yani kilo boy gore standart tabi tu sorun tüneyi eme jera tabi tavsiye jibikin gor xwarini gore em bir kavi beslenme wan çewa ve de bindan nexweşiyak hebe tüneve lür belli de yani bira elaviyat be qavi be هجه من مفي فهم كرنا ها مثلا زاروكتيا يعني زاروكتيا مجي زاروكتيا وجي يعني دي بابي ما جبو اما امنام ناخو منبرن دكتور نافا وان زاروكا تا مزن بون نوسا يعني كسر نقو يا افينا ناخو افينا بمر افينا ضعيف افينا تشكي ساتنا بو يعني اف مالباتن جبركو مالباتن ام بيجي ينو ين صار جاهل يعني genç yani evana ve tavli van o kavan heye lazım tiştegidi serbebi malbat me veri amre mega muta ve kevel seydaş mestir malum ve ve çaki malbat zarok pürbun hafz zarok hiç zarok emdadın ser sıfır xorun tera kesine dikirne uysa bir işte birasti iro emve dibinin hinek malbat hani emcer ben çekirdek aile te kalu pir de malbat te da tinene ya zarok ya duhab zarokin sehab zarokin ekonomi imkancı Xude Teala dahi pir buyi xarinci pir buyi nimetci pir buyi ten ser sıfır zarok be iştahan çima zarok derin be ve derin embeci market acı bakala tiste dici dokhun zan de bavid be embe tavaka ki embe şop avan dike velaşte kepçiya ki bu velaşte ve xarineci bu bere ne usabu bere yani imkancı ki bu براستی نه چی نه هم خوش خیر و برکت زیاده بوی level نخوشی زیاده دبن yani çewa نخوشی زیاده دبن خارن zarok دخون هندره وان da به kimyasal hani هندره وان da hormon hani هندره وان da tabi ilacı gübre hani beci tarım eti ne organik tarım yani cissedi set imkanı ve خارن ama ve tam direkt arde te ser sıfıramet ki usa tüneyi ha vanacı dibi sedeman nexweşiya gelek nexweşî jî vî hawî çêdibe bira malbat heta kane be em divê çi yani tiştê li ser sifrê bira hêk be bira mast be bira em bê ne zêde tiştê abûr cubur em jêr dibe em bê va tiştê di cîps û
ve fast food emcirdi biraz ona dur kevin ve çakıyor xarina zaroka inşallah baş bebe ve kilo boy jî bigirin ve vitamine jî gelekî bigirin yani. Ez dilnaz rabêjim bira Yasîna xwe jî bixwîne. Bravo. Ben versiyim da. Bravo. Kader ziyarazi. Gereva xwe bravo jî gereva xwe. Malata ava be. Hêjê ez dixwazim vê meselê ji te jî pirsim. Niha malum e me got di civakê da tiştekî wisa hebû. Yani zarok nava hevdû da me basa çekirdek aile jî çekir. Yani navê çekirdek aile da tabii kemasiyê me hebûn zarok ji be ku zêde bûn. Dê bav alaqeya wan jî ji zarokara kêm bû. Yani mesela gelek kes ez bawerim bê hezkirina bavê xwe mezin bûne. Yani ya jî em bêjin dayîka wan di nava karê malê da belkî demeka gelek kin ji zarokara veqetan be. Berpirsyariyên yên herî mezin divê ew bûna lê ketiye nava civakê, ketiye nava çewrê. Tabii ev jî tesîrek dide civaka me jî. Bingehek jî tabii ji vê meselê jî lazim e. Ez dixwazim vê yekê bikim hêzayê min. Niha me masa ödülê kir, me basa diyariyê kir, cezayê kir. Malbat dê bav divir da berpirsyariya wan çi yani heta hefta heşta ya em bêjin daha yazda mezin bûn bûn 10 sal ya jî 11 salî berpirsiyarî diqedeqî. Yani divir de aslında gavadın tiştê ku me got dur de çend kemasiyê man dixwast jî tamam bikim hakikaten di malbatê de yani tiştê ku em ez mühim dibînim weke mesela sadece ne ödülü ceza tiştî hususiyet nedin jî hene hakikaten mevzu nedin jî hene aile dibe dua konuya da çine wêje min zêde hassas bin yek jê mesela dehskirinê de dengeye gerek hebe yani hinek insanê me ister istemez dilger min yani duygusalın zêde vî tiştiyê me bê mübalağa vî işitkin ew şaş e yani her tişt gerek hikmeta xwe de be erê heskirina zaroka fitriye tiştekî xweş e ihtiyaceke jî mutlaka yani êku heskirîn nebîne êku hisiyetekê nebîne êku mervîjê hez neke û kes hez neke ji xwe bombayeke fecaat e û ayrî mesele ama ser vê zarûrî fitrî ihtiyaceke jî em zêde yani hiskirineke zêde jê bidin ev jî tiştekî şaş yani hiskirine de jî gerek dengeyeke be ya sisiya özellikle gerek zarok zanbe ku em hisiyetekê dine ji ber ku kurê me ye veya keçika me ye zarokê me em hisiyetê dine ne ji ber hine meziyetê wî din ev jî tiştekî mühim e hinek aile jî malbat jî xetayeke ha mezin dikin firq û mêliyet dikin yani belki em dibe tin ama çê dibin yani zarokek dişbe kalkiyê xwe veya dişbe bavê xwe veya xwe xweş dike xweşêrîn dike zane xwe çêke em yani belki em firq nakin ama zımnen em aslında firq û mêliyekê dixine nava xwedê ku ev zarok vê firq bikin hakikaten vê hîs bikin ister istemez merv bike nekê hevsûdiyek şebe yani tiştê hade dibe merv hikmet be yani ev özellikle mesele hade gerek zarok zanbe ku em dürüstün yani vega çıkar em be o zarok belki fahma tiştî nakin na piştî yani hakikaten piştî 3-4 sal peştir ew zarok aslında ka insanekî mezin yani dinyayeke wî mezin e ji ber wê gerek em mesela tiştê hade hakikaten em mühim bin ya jî mühim ku aile mesela tekliya xwe zarok de gerçekten gerek bine emsal yani de eğitimi de yani perwerdeyê de en tiştê mühim ku merv zarokê xwe be örnek ji ber wê mesela say nur sirhma xwedê le be belki min 80,000 insan tiştin ibretin standın ama tiştê ku dersa ku min diya xwedî rahmetiya diya xwe be ev ji min re zamîm yani çima hakikaten çünkü bu örnek Peyami safat tiştekî hate bîram dibe rojeke şevaqê sirsbehiyekê ez zû rabûm li ber şibaka me li ber tava hîvê diya min Qur'aneke mezin dixwend dibe ew tulbenta wê spî ew Qur'ana mezin ew hîv dibe ticar û ticar ji bîram naçe binê ev yani Napolyon jî aynı tiştê hat bêje gelek insanî mezin em dirên ku mesela malbatê de tiştê ku bine örnek bine emsal gerçekten feyda wa zêde çêdibe îro lipta zaroka özellikle ya keçika lipta dê yani harekete ve doktorê me belki çetir zane yani refleksê ve psikolojiyayê hakikaten maharetê ve yani ev tiştî be em bawer bikin yani taklîda dê dike yani ev tiştekî rast e ji ber wê atmosfera malê li gorî baweriya me em musulmanin gerek atmosfereke İslamî be musulmantî be yani hakikaten be rabûn û rûniştinê têv xirdanê îro mesela em dibe zaman tiştekî zav mühim e zaman nasnama yani gela yani ya kimlika topluma yani îro zimanî me gerek weke baweriya me be weke değerê me be weke qutsalê me be weke şiarê me be îro em zimanekî wisa xerîb xeber din zimanekî qutsal jê derketin yani bawerî jê derketiye ji ber wê gerek malbat aslında weke ku gelek mesela alimê zanê şarezê batiliya jî gotiye
ku hakikaten mahiyete huviyete ve hebe kutsaliye hebben esas ilke ve prensibi hebben aslında o cemaateke jbervek yani gerek en vata bavra tamam bikin hingi heviye ke zaruke khop saat hoş ama hem ziratet khazım o ki mesela marşal sözeki ve de hem piştava khurtkun zike ve midava tertkin ler hiwa birçe gerek emr hiwacı terkin بالبطاق خو ابون روشنا خو تعلیم خو به örnekti خو hakikaten Mevanê خو gerek emve tesis bikin yani. Jey min naha ez li mesaja dinêrim yani temaşavan mijara me din derekadin ejberku Yasin henetinin mesajı. Yani wallahi Yasin ne mesele ka pir mühim ez bawerim. Ez bawerim ve pirse gelek tel peşe ve teva ya jem bejim malbat gelek ve pirse ve piskirek jî dijin piskireka avan teknolojiye. Bine mesela gotiye çe ki Osman Çetel gotiye sabata bxêr veke ko hîzek abine di sal û nîv heye kirin nakin em nikarî destê wê telefonê tabletê vînin çend saet nizam me pêra em jî nizanin em didirê disekine em radinê digirî em jî bêçareman e Serkan gotiye Serkan Kaçer gotiye sabata bxêr veke ko hîzek abine 4 salî heye ez dibêjim tiryakê teknolojiye مرف چاو خو بپارێزه حسین گوتیه رزگار گوتیه عادل adres حمزه رمضان gelek ceka bisekne biraz ne bejin mesajı me naxwîne WhatsApp jî mesaj hatine gotiye keçike kabine sala ku nîve heye pir biçûk e ew jî dibêje zêdetir telefonê re be alaqedar dibe hêjê min daha em xeber didin ama rastîyek me jî heye yani ev teknolojî telefon internet tablet bilgisayar in rastiya jiyana mene yani em her ku derece em kar xoje bişon yani em divê em pêra bijîn ve em bizanibin ya jem me xotê nava ve interneta kan ba xwe me xwe wenda kin xwe me xotine bikin em çi xwe biparêzin vê mesele servet tişkî werbe Ya doktor bey serve Seydacı duraveci ve mesele gelek mühim teknoloji evci yani em mijare gelek popüleri hem mühimi vel peşmeci veya hin ve evbe yani zeyde be hin em be karmaşık be hin ve em nizam ve kudahar birasti ha bere sadece em be telefon tane bu ha bu kompüter tablet bilgisayar ha android telefon derketini her ki diçi teknoloji hin zeyde dikeveci yani ama ne usta devele em nikan veya jixud durxınji em çewa yani zarok hin mühim yani zarok bira tam de nav da ve anji je dur bit tişki usta tüneyi yani gerek ölçü karar keve denge keve ya denge o karar çiğ beyro zarok değerin dibistani ödevi van hene ne usta gerek lekoline vekin liserine mijara be internet ve devre ve nabe de bav yani live dere ve seydaji belki kerem ki beji yani görev van hosi amma musteya mühim liser embe tesira embe kontrola interneti u zaroka serjiyan avan embe çawa kontrol bikin ve interneti naxoşek roke hat acile bişev ez nöbetçiyim ban mikirin çüm mineri zarok vek de hali qomi dayı seyda qoma yani qoma çiğ zarok deng nari çav nabine bandikine menabi hizi yani vek insanı qoma yoğun bakımı birasti merakir yoğun bakımı ecveşevi ve tahlile seri emar kişan tiştektine tahlile khine mekir tiştektine ve zaroka çav kedvi hali em depresi em ve jarek ilacek tiştek ve khari gelo de na ve şeve zarok lurma bu sebeda açım zarok vek mute yani tişki vitine rawi serpiya kharine dxwe az acema imam goya gelo va çivu vi çxar çeke bavi bankirim go verjmra beji va çi mesele ya go hoca go tizanı va çivu go tabletek bilgisayarı ya go abri hebu go via bro 12 saata listek listeyi bebi bir sevci 4-5 saata takriben listeyi dura go kedvi hali yani vakti bilgisayarı em devamlı bir şغل 24 saat te disakinin ya yani virüs ne keveci germ debin disakinin yani beyne isinci vak bilgisayarı ki birasti yani çavat dediğim de şartel avet sigorta avet germ bu sakini ne usta beyne zaroka jivere yani hamu isin vereyi tabi zarok hin mühim yani bir mecivan hin ne çe debe
yani nöron emcer ve bak ceyrane ki de meci isinda yani zarok ve havi metaburci kir ve nakhaşak cid min da derine kir veya emkin ha bikin makale posterek yani işte ki cüdayı ne olsa böyle gelek cüdayı veya vere edi emmi per bibinin yani zarokten ve ne psikoloji fizik tedaviye mi leveli ehvali men devejin zarok edi be fıtığa MBA hüstiyevan bel fıtığa emcevdi çewa sürekli ve telefona dinler ne olsa yani va pozisyona bile deve sedema nekhaşiya gelek nekhaşiye bedeni geçti genbece ve teknolojiyeti tabi men ne bu tamamen bibirin servan emnikan rakim bibirin leveli gerek de bin kontrol edabi evci biraz seydaj mera kerem yani aynı şöyle ifade etkin hakikaten iro emberi va malzeme teknolojiye şöyle çen abi evtişteki hakikate keme yani ben ve kabul etkin çıkacağım bejin ev hakikate ke ciwakî yani tarih edeceğim çebiye çıkacağım hara ve ku doktor go hakikaten peşvara jberve gerek em lüve göre çözümler şorab binin yani hem alternatif hakikaten çözümler şora çekin İrohte ku em malbata xoda dinav tekiliya xoda em alternatif tişna binin tahmin kim em karbon ve musibete binne tişteki noktaya ka asgari vakit çewa em ani zaruka daha çetir hini tişte tabiip kin hakikaten amatırne nav hayatı ve gavan go yeteneki ve tamayülü ve zihna ve tişteki dir ve müsait ve em sırva yeteneki ve em rehberiye ke bu arab kin sır çid be beraber yani hakikaten sır müzik be sır resim be sanat be meslek midin bin kuve şevka xo ve gayreta xo ve keda xo dua cini din de mesela vi emek xo sarf ke ama devir de baverim ku hakikaten uhtay ku em işte kira meşhur kira mesela em samimi bin em ras bin em ve mesela de irade ke tekna hole استخدمت كمان قسما ve sorunu hal bikin. Yani irokte ku malek disipline kevetine be gerçekten hakikaten dve konuda xone baver be bira çanak ke danayne malak em sabejin veya şifre ke deyne neyse yani bira kontrol ke çeke yani zaruk bira dun kontrol edeme iro zaruk de male de çet ke va oda xo ba telefonu android mesaj at ke dünya ayrıya dünya bav ayrıya dünya de ayrıya ered bin bina ke dene çatı beton aynı divar ama her yeki dünya ke dene gerek em dünya nav malip kene yek cana şober kebin cana mevan braverim bira hizmet ej mevan arabkin yani çeki em de bine sebep yani em hakikaten zede vahini rahat yetkin jbere zaruk çıkavat iştat binin va malzemat işte teknoloji dijitali ayrıyeten jine xoşi bara çen şu razı bin özgüven patlaması içez bel xo eminin tüba ev şirete kes kabul nakin dinavadı tilikadat beyam her tüşte hind bin hece min tamam ev tamam bana halatiye yani ne baş kan başiyetine mirat şu an ev yani işte bu say hakikaten dvi çağemede dvi asremede yani dvi tarih dvi dönemede emkin nekin nimet ekej yani o mesela İsmet Özel dedi ve işte bu teknoloji Jımstan bira gerib deminiz işte nimete ne var işte ki çeki afaklı ya kameş mera yasine kafan nimet ne usta yani İran'dırın beni vajina basın hakikaten nimetin mazının ama devredem irade ki yokkin ama sorun ki mazını ya tamamen dünyaya yani beni Mustafa Znavaz keke sale hafsal böyle şuna Somali içteki harip medi hakikaten dada kampiyer vurcu yani en kampa yani dünyada belki de en açlık kampiyan mazın ev yani. Tinebun hala has safa ama tudreni pazara telefona Android bu. Kulfi vad frotun, aksesuar frotun. İşte ki merv hakikaten tırsine. Nantine ama ama telefon yani. Yani ev de emve mesele şu kadar mühim benim. Evet çakayacağım telefon yani ihtiyaç bir vakan avunani. Aynı nasıl? Böyle. Dönemleri viç aveliye biner nasıl? Ev hakikaten keme, gerçek keme, emjven kan xo azade bikin, dur bikin, izole bikin. Ama dvet onu da gerek em ha şöyle xopkin, em derde xopejin, em çözüme ki şu kadar binç vazar. Yani vakako mesela çıka merim nam bxo, merim obes, zede merim obes, merim zedetir ser internete bisekne, merim bikeve qomayı. Ya jikka ne deme, merim bir çina bemre, merim yani ben serviteri de tişna am karım fikir. Mesela zaroketena bedestane ya lise. Ama we bejin. Va telefon diste vadane ku hakikaten diste
vay şkul kere mazın bürokratı mazın da Bütün öyle. hep tişteki xalete yani Bele. bir telefonu mütevaziye bin ne tişteki zor zor isteme de yani Bele. em dil germin zaruki xoram zeda vaktin em tıkırın ama dibe sebebi Saat hoş. Hece min bahsa ve mesele bugün vetere kama enzam havan vetere ma hazire vetere ma da taybeti me bahsa girîngiya perwerde kir eğitimi kir. Beka gel çi bersiva ve ki da perwerde girînge ana hatta ködere girînge. Beka bersivên duramel vederim. Perdeya Zarokan yani eğitim Zarokan çıma mühim. Çima mühime, ji boî got zarok siva dispa gomezin bûn, geleceqa xwe bibînin, hayalê xwe pey hayalê xwe de bimeşin. Ji ber guhanî meslekek bikeve distê wa, ji lo ma mühim hanî. Mali jî mühim e, meytere jî mühim e. Öğretmen işleri ziyare hoca mesela şey eğitimi de geldi bu hoca aynı eğitimi bir de o ziyare Zarok peşeroja me ne? Ji bo vîya mühim e. Ya bu her tiştî bu tekevan lava toplumej bu bibine insan ama xujbîra neke. Îro em deru dorê xwe dirênin gelek hani ew zarokê ku mezin bûn bûne xwe diploma hatin seviyeka xweş. Tîro dirênî ne insanetî zane, ne mervatî zane, ne gundîtî zane, tu tiştekî zane. Eğitim jibune Zarokê me hîn bibin. Jibune dinya bibînin ev lazım ejmera. İro Zarokê kurmancara pir eğitim lazım. Çima lazım? İro Zarokê kurmanca hemû tiştê xwe mahrumin. İro zarokî xwe mahrumin, îro gencîtiyê xwe mahrumin, îro hemû tiştê mahrumin. Gelek em destek bidin zaroka ku bile çavê xwe vekin, bile dinya hîn bibin. Eğitime zaruka çima önemli. Zaruk gelecekê mirovin. Vakti eğitime mirov de ve zaruka ileride bir meyve bir mirov dixwe. Eğitime zaroka jibuna memleket o jibuna dev babi her düş sahf önemliye. Gava ko zarokê me eğitime ki baş bibînin hem ji memleketê xwe ve xizmeteke baş bikin ve hem jî wê dev bavê xwe ve yardımcı bin inşallah. Ji bo ku îlerî çaxê, ji bo ku pêşiya xwe bibînin, ji bo ji millet re qenciyê bikin, ji millet re baş bibin, eğitim lazım e. Eğer îro insanê eğitimê hîn nebe, xwe hîn neke, feyda wî ji millet re jî nabe, ji xwe re jî nabe. Ji bo wê eğitim ji bo me û zarokê me, ji bo topluma me, ji pêşiya her tiştî tê. Valla aslında ne bu zarukaj teneji bu tamamen insana katen eğitim zaf mühime zanebun zaf mühime bu mesela zanebun bu devleta hoş bu jiyana hoş tabi ev zanebun jwara başa fedeliye yani. Çocuk eğitimi ji bo roje peşeroje rojaneke xoşara başara u ji bo devleta xwe ji bo gelêxa bine insanekî salih mümin ji ber wê ki şarta farza Kurban ji bo wan gerekliye, ji bo sibêro ew jî ji xwe re peyda wan hebe, ji dêw bavê wan re hebe, ji me re hebe. Gerek me re eğitim baş bidinin, li okula, li malê, eğitimi baş bidin wan. Mesela ben sağlam Davide zarok zedeter telefonum, tablet. Ana baş ora em jî hebû televizyon. Ew telefona qebul karim bu ara baş nakin. Telefon, tablet, televizyon hayê ve wan dest wan da Eğitimi baş he. Yani Zarok'un eğer çi ekmiş biki ya biçmiş biki. Eğer yo gene may piyet, rinyo terbiye biderse, eğitim biderse, gene mera hayşer der abi. Eğitim avan, araç gereci van. İnsan evli zart bu paşi yetişmişti, bu paşi yaşamıştı. Van da bu hemmici eğitimi kadar basıbıd. Eğitim devamlı bu insana lazım. Gotin ilk kevnari heyet bejin zarok peşeroja me. Yani zarok peşeroja jiber wî perwerdeya wî girînge. Eğitim bu herkese lazım. Evet, küçük mühendislik küçüklere başlamış yani eğitim bir daha başta çünkü çubukne dar hep çünkü dikkat yani.
Bele bersivên gel bi vî rengê bûn yani perwerdeya gelek hesa gotiye gelek mühime. Le tabii em dinav mühimiye de dibînin. Mühime le çewa mühime. Mego barê giran ser dayîk û bava ye yani divê dayîk û bav vê berpisyariyê tên ser milê xwe. Îro li stûdiya min di Mevanê min yek bijîşkê zaroka Mehmet Şaşmaz e û her wiha nivîskar û lêkolîner mamosteyekî ku rahê xwe daye ser meseleya zaroka perwerdeya dayîk û bava Şefik Sevim ew jî pirtûka wê destê me daye pirtûkeke gelekê hêje ew kesên ku nû zewcîne ez pêşniyaz dikim yani min mamoste berê jî mînas dikir lê vê pirtûkê min hê xwande pirtûkeke gelekê hêje kesê koza piskirêkî wan hebin wê derê çare jî hene pirtûkê da em hîdî ditin dawiya bername xwe malûm e mesajên gel da nava veterê de min hinek mesaja xwan yani gotine hineke gotiye basa sporê bikin hineke gotiye basa müzîkê jî bikin ka ew jî ji bo tenduristiya insana zaroka pir baş e hineke gotiye wala neviçiye ez şekir didimê didim zarokê xwe digirî wan distînim çêna be masevê mesela kirine gelek mesaj hebe tabii evana vaka xwarinê me ne ez wisa difikirim yani çewa mesela فرنگی خیار گوشت شیر جمروارا باش بن اوانا موزیک و سپور اوان تشتی دی aynı وسانن لی تشتی مهمه گو eğitime perwerdeye yani divê meriv baş hezra xwe bike divê teknolojî divê doyê bav baş zanibin meriv çawa zarokê xwe perwerde bike ev ê girîng e wek bêjin gotina dawî ez bidim tê hêjayê tê çi bêjî gotina dawî divê meseleyê da برای دلال زارok em heta sibe jî baxifin dawiya zarokan nayê hem pirsgirêkê wan hem xweşiyê wan hem kêfxweşiyê wan wek serî me got zarok çi ye me got zarok reng e zarok ciyan e zarok xweşiyê zarok kêfxweşiyê zarok hema hemû tişt e yani malbatek bê zarok nabe bira dêw bav qîmeta zarokê xwe zanibin em dixwazin mesela ji aliyê tenduristiyê de çi bike zarokek riya bû birincî gün ji riya ewil da hettanî zaten şukur em tüm zarokin yani dev bavê me saxibin heta 6 salê jî me zarok dibînin ne wisa ya zarokî devam dike heta mirinê devam dike bira qîmeta zarokê xwe zanibin bira aşiyê wan di wexta xwe da bikin nehîn nexweş neketî bira pêşiya nexweşiya bibirin qîmeta hekîmê malbatê em bi aile hekîmî bira herin cem wan zaten van nexweşî hîngin nehatî بجرد به birinci basamak. Bira herin wê derê ji bo tenduristiye çi pirsgirêkê wan hene, çi nexweşiyê wan hene, çi ihtiyaciyê wan hene, wel wê derê safî bikin înşellah. Em wer bawer dikin. Car dicî gitişkî ez bikim hepse bira bipirsin, bira werin cemê. Serçava ler siverek dibînî hêjeyê min nasıl? Zanîngeha Heranê. Zanîngeha Heranê. Rihayê dibînim. Eğitim araştırma hastanesi. Belê, tıp fakültesi. Tıp fakültesiye. Mamostê me li wê derê gelek hesa pirsiye gotiye kal ku derê ve me bersivê da. Malata ava be hêjayê min dest xoşiya te ser çavim ser serîm rahatê dubare. Sağ ol. Deşte razî be. Hêjayê min me basa Avrupayê, basa sistema Avrupayê perwerdeya wan çewayê muqayeseya me çewayê derbarê İslamiyetê de me hinek bas kir İslamiyet çawa nîzîkiyê vê meselê dibe. Wisa meriv wisa kom bike wisa nîzîkî wisa deqeyekî de meriv kom bike. Rastî sözek Hazreti Ömer ketebîran divê qewmek gelek ku hay ji xortê xwe hay ji zarokê xwe tune bin pêşa roja wa tariyê. Yani hakikaten divir de divê ser ji ber wê emanetekî xwe dêne sermiyaneke. Sermiyanekî baş e ama xwe li vê sermiyana xweyî dernên li vê sermayê hakikaten ejmara bine riskek, ejmara bine tehlikeyek. Jiberi ki iro yani hayata Avrupa moderna yani ev modern hayata ve jiyana ve modern jmara bxwe net çözümek. Yani iro tek ku gelek jmem şuna Avrupa. Em derin ku hakikaten va binayê mazın tev insani pîn û karî xwe davîjne va ciya. Yani ew hiskirin û ew şewat ew merhamet yapıya Avrupa'da tine yani mekanik yani statik yani hakikaten diyor da herkes serê xwe herkes bireysel yani serê xwe yani ew şewat ew tune nani herkesî ser çökaviye bêminetiye yani ama medeniyeta medet kadim medeniyet medet hakikaten bawerine de değerime de gerçekten say rahim he şewat he parêvekirin he taziyê me hene davetê me şîn û şayiyê me bitamin ji ber wê em dixwazin li ser tarza xwe kijmara ev jî pêxember aleyhisselam qilavuzeke rehbereke ser wekî mezin e yani ew çawa mesela muameleyek dikir em çawa düşünceyeke hakikaten dozeke dini vişkili yani bin zarokê xwe ev ji me re muhîm e ya serê ewil ê min ez yani baweriyam ew ku gerek em
zarokên me musibet najib bînin. Yani ciye taziya, mezela, hakikaten mesela Sayın Nursi tavsiye etke talebe xwe be halne mezela. Mezela ziyaret yani benim ibretek yapsın. Ama tığne nav hayatı yani sadece صح حياتك ستريل حياتك خوش حياتك بدرد او نا يعني جبروي از طرف طاري ما شخصا ياد دوام هلو زاركي خب بمعبد بجي ديني براوي حقيقة عالم معنوي ويجي خوش ببينن افت قرشي حياتك جيانك مودرنك ودائما حظي انسانه تني انسانه او هدونيز او خو پرستي يعني اف نفساوي بتربيه كريم يعني حقيقة ev tişteki hoş fıtri yani. Jberi ki gerek ama hini daha bkin. Daha tişteki hoş yani. Hayatımı bir bakı daha ki. Hecem şu Kur'an'ı binirin aslında şu reybaz dani ne der insana. Hecem malata var baz gerek spas tıkım. Yani mesela da otekom hassas bini koyut aracı peşiyam. Malata var. Amsaba verin. Das hoşiyet etkim. İrol stüdyamın Mehmet Şaşmaz bijiş ki ye zaruka نویسکار و لیکولنه شفیک سویم هبون اون هر دو سر چهار سر سر نات مالا و آباد که وقدرك دامه من سبب جوات هیجا استغفرالله سر چهار سر سر gerek şükravət kinu tamam havale xoy stüdyoya jî سر چهار اما شوال نجا ایرو ماتن داویا برنامه خو ایرو مسئله ما زاروکون پرورده بون دایکون باب و مسئله شکی مفهم کر مسئله هری مازن اوکو مرف قیمتا زاروک خزانده دو زاروک جی قیمتا دی باوی خزانده حتى الصبح ساعتنا هذا لسه ما في درب حتى وين بين خير وخير خاطري